سرکردهیەکی کورد ڕاگەهاند گۆ پرۆژەیە ناودەوڵەتی ji بۆ parastina Kurdan li Sûriye taniha bi tenê axaftinin û tu hewl yan gavên berçav û ciddî ji bo vê projeyê nîne. Endamê Polîtbûroya Partî Demokratîk Kurdistan Sûriye û serokê encûmenên xwecehî yên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye Mehsan Taher ji Malpera Bas News re ragihand got projeya parastina Kurdan li Sûriye taniha Aslı axaftinan derbas nekiriye û diyar kir got bi tenê dixwazin dilê Kurdan xweş bikin piştî qurbaniyên mezin got di şerê Daeş jê danîn. Tahir serbar kir û got siyaset û bercewendiyên navdewletî de eger helwest û axaftin û nerînên welatan bi parastina Kurdan nehate cîveçîkirin wê demê berhemê wan gotin û gotaran nîne û bi tenê navê wê pêkenîne. Tahir da diyarkirin got bi nerîna wî rojên Amerîka di Sûriyê de berfdawiyê ve tên bi taybet got şerê Daişê berfdawiyê ve diçe. Herwiha piştî biryara serokê Amerîka Donald Trump bi vekşandina hêzên xwe yên leşkerî ji Sûriyê piştî bi dawî hatina şerê terorê. Got bi gotina Tahir ev guhartin tên ji bercewendiyên Tirkiye û hindek aliyên opozisyonê, birazîbûneka Rûsî û erêkirineke Amerîkî beramberî şikandina baskê İran di Sûriye'de. Derbarê çarenivîsa Rojhilatê Çemê Feratê Tahirê diyar kir got kesek nikare pêşbînî bike gelo pêşeroja vê deverê wê çawa be. Lê bi baweriya wî got wê erêkirineke Amerîkî Tirkî Rûsî were peyda kirin ji bo vegera rejîma Sûriye ji bo wan deveran hata bigihê parêzgeha Idlibê. Mehsen di dawiyê de balkişan serweyekê got û projeyeke rejîmê derbarê çareserkirina dosyeya Kurdî li Sûriye nîne. Tevî salên dûr û dirêj ji şer û kuştinê û nerîna wê taniha sînorê mafê welatîbûnê ji bo Kurdan derbas nekiriye.